Careke din em gihîştin dawiya ser salê. Îcar xwestekê min ji Xudan di vê salê de û salên tê de jî tên ku Xudan mirazî gelê Kurd bike ku erdî wan, milkî wan jê re vegerine û ku miletî me jî ser bi xwe be. Ku Xudan me ji vê zordariyê, ji vê tariyê rizgar bike û her kes vegere di nav mal û milkî xwe. Û Kurd bi kurdiyetî xwe û bi zimanî xwe bijî li ser erdî xwe. Ev xwestekê min ji Xudan ji vê salê û pê de. Û ez ji we re jî hêvî dikim, dixwazim ku di sala nû de hîn di şahî û tenduristî û aştî de bijîn û jiyana xwe de guhartinê çêbikin û guhartinê di nav civakê xwe û nav miletê xwe de jî çêbikin ji ber ku em hemî bi hevdiva girêdayî ne û ji me hemiyan tê xwestin ku Bi hêza Xudan ku em guhartinê di nav civakê de çêbikin û guhartinê di nav jiyanê xwe de jî çêbikin. Îcar ez ji we re salek xweş û şahî û geşahî û aştî dixwazim û sersala we pîroz be û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.